Belê temaşevanên hêja ji paytext Hewlêr em derbasî Diyarbekirê dibin. Mamosteyê Zimanê Kurdî Resûl Geyik ji Diyarbekirê mêvanê min e. Em dê rewşa zimanê Kurdî û tayînkirina 50 mamosteyan qise bikin. Silav bo te kekê Resûl. Destpêkê de yanî ez pîrozbahiyê ez bêjim ku pîroz be ji ber ku heta niha du mamoste dihatin destnîşankirin, sê mamoste dihatin destnîşankirin, vê carê 50 mamoste tu çawa dibîne? Fermo kekê Resûl. Merhaba, spas spas dikim. Ez erê rast e. Wekî hûn texmîn dikin û wekî hûn dizanin bi rastî ev hejmara ku derketiye ji bo gelek kesa ku merev pê şaş dimîne. Lê bi rastî wexta ku em ji xwe vî tiştî pirs dikin ev kêmasiya me digire nagire yan jî pêwîstiya me îhtiyaca me çi ye divê mirov di wî warî de jî di vê perspektîfê jî lê binêre. Çima ji ber ku em bêjin bo mînak zimanê din ez ê mînak bidim. Niha ziman ji bo zimanê erebî 440 kes 440 kes wê bên tayînkirin. Ji bo îngilîzî û tirkî ji 2000 zêdetir yanî 2300 û 2400 kes wê bên tayînkirin. Her wiha ji bo îspanyolî û îngilî almanî jî tenê kesek. Îca wexta em li van hejmara dinêrin em ya erebî bidin ber ji ber ku ew mektebên Îmam Xatîpê gelek zêde ne belkî ev bi vî şeklî wekî kêmasiyek bê dîtin. Lê wexta ku em li vê hejmarê binêrin rast e bi rastî wekî we got em bêjin belkî mijara pîrozbahiyê be lê mixabin rastî em binêrin rastiya civakê rastî nebe. Ji ber çi? Ji ber ku di gelek dibistanan de wek sedem dibêjin mamoste tune ne ya wek derza bijarte em nikarin Kurdî, Kurmancî yan jî zarafeyê zaraveya Kirmanckî hilbijêrin. Îca ev bi xwe jî em bixwazin nexwazin dibe mijara nîqaşê. Îca gelo li mekteba ku pir hilbijar derza bijarte bê hilbijartin wê çaxê çareserî çi dikin? Wekî hûn dizanin li mekteba mamosteyê din ên ku xwendeyê Kurdî ne yanî ê ku dikarin zimanê Kurdî bidin hînkirin îca ji wan alîkarî tê girtin. Îca bi saya vê alîkariyê yanî ev tê pêk tê. Heta sala 2003 û de cara ewil wexta derza bijarte de dest pê kir wê demê ez li Milli Eğitimê dixebitîm. Îca li Milli Eğitimê jî min derza Kurdî dida. Îca saetek derza Kirmancî, saetek jî derza Kirmanckî. Îca wexta em li vê hejmarê dinêrin bi rastî gelek kêm e. Îca wekî hûn dizanin ji bo Kirmancî 35 ji bo Kirmanckî jî 15 kes hate tayînkirin. Belê, kekê Resûl niha yanî rastiya girêdayî Kurdan, rastiya girêdayî zimanê Erebî, Îngilîzî bi mixabinî vel Komara Tirkiye gelek cuda ye. Yanî ev na rastiyeke ku sed sala li Komara Tirkiye hatiye jiyandin. Li gora bahweriya te yanî li Komara Tirkiye piştî ku îsal 50 mamoste destnîşan kirine gelo ber bi nasandina zimanê Kurdî weke zimanekî perwerdeyî li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê jî yanî hizreke wisa dikarê li Tirkiye peyda bibe. Yani bi rastî niha ev pirsa ku we kir hinek jî girêdayî çi ye, hinek jî girêdayî ez ê bêjim hilbijartinê ye an jî kesê nû ku bên wê ji bo siyaseta zimên çi biryarê bidin. Yani helbet ku tenê kesek jî be li mektebekê teqez bandora wî kesî heye. Ev napiştguhkirin. Lê em niha behsa 50 kesî û perwerdehiya 50 mekteba nakin. Yani li vê derê em ê bêjin yani em dev ji vê herêmê berdin li Stenbol jî bi xwe nüfusek gelek zêde ya Kurda heye. Yani ji bo vê derê jî ger em bixwazin nexwazin divê gelek mamoste bê tayînkirin. Belkî ev 50 kes têra nüfusa Stenbolê tenê jî neke. Lê helbet yani wekî hûn dizanin ev pêvajo di sala 2003 ya çara de bi çîkê dest pê kiribû pêvajoya Yekîtiya Ewropayê ku ji bo Tirkiye bibe namzet di wê pêvajoya bernamzetiyê derketibû. Îca niha ez vê hejmarê jî hinek girê didim hilbijartinê ne ez tenê yanî herkes wiha difikire. Wekî hûn dizanin niha pêşiya hilbijartinê yanî wiha tiştê sürprîz tên kirin. Wekî hûn dizanin maaşê kesên malnişîn an jî teqawitkirî zêde bû. An jî em ê bêjin EYT derket. An jî tiştê din hêdî hêdî derdikeve ziman jî an jî ev tayîn jî ji ber pandemiya koronayê wekî hûn dizanin navberek hatibû dayîn. Îcar ji wê çaxê heya niha carek tenê tiştê ku tê bîra min tayîn pêk hatin. Îcar ev jî wiha wek pêvajoyek vê ye. Lê ku wiha jî be helbet ji bilindbûna hejmarê em razî ne. Lê wekî mamoste Cizîrî jî got, wekî mamosteyê hevalên akademîsyen jî giş dibêjin. Yanî her sal em ji bo kurmancî ji ber ku nifûsa gelek zêde li Tirkiyeyê heye, yanî em salê pê 1000 kesî jî bitin tayînkirin, bawer bikin wê dîsa jî ev pêwîstî Peki Resul dixwazim wekî dawî pirsiyar bikim niha gelek kampanya hatin kirin bi taybetî du salên dawî de. Ev kampanya gelo kargeriyekî wa bandorekî wan çêbû medya Kurdî gelek ev kampanya anîne ziman bi taybetî jî Kurdistan 24 gelo tesîra va kampanyayan çêbû kekê Resul ji bo yanî tayînkirina van mamosteyan 50 mamosteyan. Yanî ji bo vî 50 mamosteyê ez 100% nikarim bêjim teqez bandorek mezin lê kiriye lê teqez jî bandorek lê kiriye. Çima ji ber ku ji xwe min ê yanî dixwazim vî tiştî bêjim yanî medyaya Kurdî pir bêhêz e. Yanî kîjan alî be kîjan tevger be ferq nake. Tiştê girîng çi ye ku wexta ji bo perwerdehiyê ziman bê îfadekirin wê çaxê wê bala gelek însana bikişîne û haydarbûnek berfiretir jî bîne ser mijarê. Îca yanî ne hewce vê ye jî mesela ji bo kirmanckî em baş dizanin mesela di UNESCO'yê de yanî biryara parastina zaraveya kirmanckî hatiye girtin. Yanî divê niha ji UNESCO'yê bigirin heya dewleta Tirkiyeyê an jî di welatên din an jî dilxwaz karibin ji bo parastin û berfirekirina zaraveya kirmanckî pir piştgiriyek mezin bidin. Yanî li wek hûn dizanin li İngiltereyê çar welat hene yek ji wan Galler dibêjin wek Welsh ji bo zimanê Welşî ku aboriya wan têrî tişta bike Wezaretxana Perwerdehiyê ji sê para du perê perwerdehiyê ji bo ziman xelaskirina zimana xerc kir. Yani çima ji ber ku materyala çêkirin, televizyona ava kirin, mamosteyan gihandin, perwerdehiyê dan îca ji bo vê ev jî ji bo me girîng e. Çima girîng e? Divê ku em bikaribin bi bandora ev medyayê û bandora hemû saziyan em haydarbûnek mezintir çêkin. Loma divê lobiya medyaya Kurdî li ser vê bêtir bibe. Her tim bînin rojevê ku her tim balê bikişînin ku bi vî şeklî pêk bê ez bawerim wê siyasetmedarên Tirkiyeyê jî hêdî hêdî wê ber bi vê biryarê ve bên kişandin. Belê rast e kekê Resul Geyik mamoste ji Diyarbekirê gel me bûyî spas.